Eva parlemanê Katalonya li paytexta wê Barcelona. 1716 dest pê kirin çêkirin heta 1748 dawî kirin ji bo leşkeran. Lê niha wek parlamen bi kar tînin 2017 serxwebûna xwe xwestin di parleman de hemiya gotin erê em dixwazin dewlet bin serbixwe û azad bin. Lê mixabin Îspanya û Ewropa va jî cîhan razî nebîn ke ewna bi dewlet bin. Ew jî bi rengekî federal bi Îspanya re dijîn. Yani mafê di wan hene, ne bindestên wek me Kurdan e, me pêştir in. Lê wan xwest welatê xwe ava bikin serbixwe lê nehiştin mixabin. Her bijî Kurd û Kurdistan, her bijî Katalonya. Aqîbet Kurdistan bi welatekî serbixwe û azad be û Katalonya jî welatekî serbixwe û azad be. Hûn di xweşiya serî de serkeftin bin.